Mehmet Göktaş Doğru Haber Devjê berdem bila ev qanûna esasî wisa bimîne. Rûspiyên gunciviyanên serê hevdê û wiha dibêjin. Gelo ev çi ye em xwe ji axayê vî gundî dikişînin. Her tişt aydê me ye keda me dixwe kedixwariyê li me dike. Lê binêrin dîsa wexta wî hat. Aniha dîsa em ê penêr û rûnê wî yê zivistanê çê bikin û bidin wî. Êdî bes e. Werin herin jê re bibêjin êdî em penêr û rûnê te çê nakin. Li çaraserê xwe binêre. Bi vê awayê qerarekê distînin. Di nav xwe de heyetekê hildibijêrin û li deriyê axa didin. Wexta diçin hundir, axa xwe heybetî nîşan dide û bi heqaretî wiha ji wan re dibêje. Hûn dîsa ji bo çi hatin? Hûn çi dixwazin? Ka bibêjin. Hema çow li wan lerizî û wiha gotin. Axayê me digot penêrê we bila bi rûm bi yan jî tisî bi. Rûnê we bi xwe bi yan bêxwe bi. Di van rojan de dîsa guhertina kanûna esasiyê tînin rojevê. Dibêjin wexta çêkirina qanûnek esasiya nû hatiye. Li qusûrê nenerin di vê wexta qewmiyetperestî zêde bûye û di vê wexta ku kemalîzm bûyî cihekî parêzgah û mabedê de tuhê yek min tuneyek û qanûnek esasiyeka nû bê çêkirin. Ancak wê bibêjin, axayê min penêrê we bi rûm bi yan jî tisî. Ji vê yekê wê tu gavekî navêjin. Efendiyano, him kê ev heq û maf dayî we? Kê ji we re gotiye qanûna esasiya xwe hûn dikarin bi xwe çê bikin? Kê ev qanûna esasî çêkiriye, ji xwe çêkiriye? Hûn ê tu carî dest lê nedin, hûn ê tu carî nikaribin biguherînin. Tiştekî para we dikeve, divê hûn wek bi dengnekirî îtaat bikin. Bila sebeb teşqeleyê dernexînin. Li cihê xwe rûnên dengê xwe nekin. Şîrê xwe vebixwin û têkevin nav nivînên xwe. û tu nankortiyê nekin. Hûnên ku hebûna we bi saya axayê we heye, penêrê wî bi rûn çê bikin û bînin. Veselam. Tê bêriya min ku beriya niha jî ez li ser vê mijarê sekinî bûm. Min gotibû ev demsal û wext neçêkirina qanûna esasî ye. Ez dîsa di vê fikr û ramanê de me. Dev jê berdem bila aniha wisa bimîne ev qanûna esasî. Ti feydeyê weka tiştên ker û per nadivê milletê. Bi van guherînên tirovir û milletê nexapînin. Mesele qibleyê ye. Berê qibleya vê milletê qern û esrekî ji Kabeyê dan Çankayayê zîvirandin Çankayayê. Divê berê qible bê çareserkirin. Weka min got, ên din hemû tiştên teferruatin.